Belê temaşevanên hêja Newroza 2026an we tevan pîroz be. Em niha li lîstikgeha şehîdên danzdehê Adarê ya li bajarê Qamişloyê ne. Piştî çend xulekên din wê pîrozbahiyên cejna Newrozê li bajarê Qamişloyê dest pê bike. Şêniyên bajêr di van kêliyan de ref bi ref, kom bi kom berê xwe didine evê qadê û dê îro pîrozbahiya cejna Newrozê bi coş û xiroşeke yek car zêde û mezin li dar bixin temaşevanên hêja. Em ê jî ji we re hemû kêliyên evê pîrozbahiyê yek bi yek û çi peyamên ku tê de werin ragihandin em ê jî wan yek bi yek ji we re ragihînin. Ji ber rewşa keş û hewayê cejna Newrozê ji 21 evê mehê û 24 mehê hatibû taloqkirin wate êdî piştî çend xulekên din êdî pîrozbahî û coş û xiroşa cejna Newrozê li vê derê li lîstikgeha Şehîdên Danzehê Adarê ya li bajarê Qamişlê bi amadebûneke girseyî dest pê dike.